Evet, halk sokağa çıktı. Selahattin Demirtaş hevserûkê bereyê HDP li doza ku jê hatî serbest berdan de bi carekê dî bi şêweyekê dî di heman dozê de biryara girtina wî doh li Enqereyê hat dayîn. Biryara ji novegirtina Demirtaş ji aliyê hiqûqî ve jî rewşeke ya matmayînê pêkanî. Lê Serok Komarê Tirkan Erdogan jî di vê mijarê de axivî û got em Demirtaş bernadin. Hevserûkê HDP Sezai Temelî jî di mijara doza Demirtaş de got ger tawanek hebe ew tawan jî ya dewletê bixwe. Parlamenterê CHP'ye hukuknas û serokê Sendîkaya Parêzerên Diyarbekirê Berê Sezgin Tanrıkulu di heqê ji novegirtina Demirtaş ya di heman dozê de rewşa wî bu Kurdistan TV'ye wiha analîz û ravekir. Yani bu zulüm hukukudur. Ev zulme hukukê dijminahiyê ye. Di encamê de tewambariya duh li hemberî Demirtaş dane pêşî jî di nav de Demirtaş ji 4 Nowembera 2016 heya niha ji ber va îdiayan di zindanê de ye. Dadgehê di 2 Îlûna 2019 de di van mijaran hemûya de biryara serbestberdana wî da. Lê ew hêj di girtîgehê de ye. Doh Dadgeha Sizayên Giran ya Stenbolê jî biryara serbestberdana wî da. Lê ya cihê serincê ew e ku daxwazkarê giştî Enqereyê di heman saetê de ket nav bizavê û bi şêweyekî yê zorkeriyê li dijî hukukê pêşî li serbestberdana Demirtaş girt. Sedemê girtina wî wiha nîşan didin ji ber bûyerên di nêvbeyna 6 û 8 Oktobra 2014 de li Diyarbekir rûdane. Ji xwe biryara di heqê van bûyeran de wekî fayla Suhû yekê di nava doza wî ya ku jê hatiye serbestberdan de cih digire. Lewma li vir binemayek hîmek sereke yê hukukê hatiye bin pêkirin. Ev biryar nîşana wê yekê ye ku li Tirkiyeyê hukuk bi tevahî ji navê hatiye rakirin. Girtina Demirtaş her wekî tu bi darê zorê bi zexta tüfengê mirovekê destgîr û bendî bikî wesa ye. Ti ferqa wê nîne. Bu ülkede eğer katil aranıyorsa Serok Komarê Tirkan Erdogan jî tevlî mijara ji novegirtina Demirtaş bû û wiha got. Ger hûn li vî welatî li qatilan bigerin, pê navê hûn li navnîşana wan bigerin. Ew ketine nava parlamentoyê jî. Yên ku xelk li Diyarbekir darijandin kolanan, 53 ewladên me kuştin, ev millet wan ji bîr nake. Em de heya dawiyê dufçûnê li ser wan bikin. Em wan bernadin. 6-8 Ekim'de Sezai Temelî hevserûkê HDP'ye ji balkêşa ser bûyerên 6 û 8 Oktobrê wiha got. Biryara bûyerên di mijara 6 û 8 Oktobrê de hukmet hergav HDP'ye tawanbar dike. Ger li wir tawanek hebe xudanê kiryarê û tawanbar jî dewlet bixwe ye. Dema ku me xwest lêkolîn li ser vê mijarê bêkirin, hukmet bixwe li dijî derket. Hêjayî gotinê ku Demirtaş jî di parastina xwe ya doh de got min kiryarekiya tawanbariyê nekiriye. Hûn min bişînî planeta Marsê û sizayên hezar salan jî li min bibirin, ez serî li himbere desthilata siyasî natawînim û daxwaza berdanê jî nakim. Mihemed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.